Îro em hemî li vir kom bûne ji bo salvegera damezrandina radyoya xwe destpêkê em hemî hevalê hazir li vir pîroz dikin, bi taybetî mêvanê me jî em xêrhatina wan dikin. Ji xwe Star FM pênc salan li pey xwe dihêle, derbasî sala xwe yê şeşan dibe. Bi vê ekîpê me dest pê kir û em ê vê ekîpê jî dewam bikin. Soza ku me destpêkê dabû ku em bibin dengê jin û jiyanê, em ê li ser wê sozê hîn diha bêtir xwe xurt bikin, kar û xebat bi awayekî berferehtir bidin meşandin ku destpêkê Terbestpiyê bû, paşê bû herêma Cizîr û di demeke nêz de ku bibe li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriye, em ê bi awayekî hîn bêhtir û hîn xurttir li ser dirûşmeya ku me daye destpêkirin dengê jin û jiyanê em ê vî karî dewam bikin. Dîsa em salvegera radyo li we hemiyan pîroz dikin û em dê ji hûn hemî jî bi xêr hatin. Destpêkê em salvegera damezrandina Radyo Star FM li hemî guhdarê xwe dest pêkê. Li tevahî jinan em pîroz dikin ku Star FM di bin dirûşmeya Dengê Jin û Jiyanê di 15 Kanûna 2017 de ku resmî dest bi weşana xwe kir. Ji xwe Star FM çima hate vekirin? Armanca wê çi ye ku dirûşmeya wê de dide diyarkirin Dengê Jin û Jiyanê? Armanca me ya sereke ew bû ku em dengê jinan ji raya giştî re, ji civakê re bidin naskirin ku em hemî jî dizanin Şoreşa Rojava Bakur Rojhilatê Sûriya şoreşa jin bû ku jinan di nava hemî qadan de cih girt. Di nava qada çepemeniyê de jî pêwîstî hebû ku sazî dezgehên taybet bi jinan werin vekirin. Ji xwe destpêkê gava yekemîn dema ku ajansên taybet bi jinan hatin vekirin bi navên cuda cuda ji ber ku her tim êrîş li ser wan dihatin kirin. Paşê jî pêwîstî hate dîtin ku radyoyek taybet bi jin bi dengê jinan were vekirin. Star FM hate vekirin. Ji xwe ji bo me wek jinan ev rojên dîrokî û rojên bi taybet in ku em her tim van rojan bi bîr tînin. Ya dî jî gava ku herî mezin bû ji bo me, ji bo me dîrok in vekirina televîzyona ku taybet bi jin bû, Jin TV. Ji xwe ev dîrokên van vekirina van saziyan ji bo me tevahî jinan ne tenê wek rojnamevan na, wek tevahî jinan rojên bi wete ne, rojên pîroz in. Ku xewn û xeyal bûn ji me teva re em rojên wiha bibînin. Ji xwe Star FM ku pênc salê xwe xelas dike derbasî sala xwe yê şeşemîn dibe. Berî salekê bû ku weşana wê li ser asta herêma Cizîr hate ferekirin. Niha amadekarî jê re têne kirin jî ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriya tevahî weşan bike. Yanî ev çi dide diyarkirin ku Star FM jî Di nava vê şoreşê de heya aseka baş dikarîbû bibe dengê jinan. Dikarîbû ku jinan ku xwedî lê derbikevin ew jî xwedî li jinan derbikeve. Yanî em meyze bikin gelek bernameyê me hebûn ku pêşkêşvan bi xwe dihatin. Star FM gotin em jî dixwazin bername di radyo de pêşkêş bikin. Ev çi det diyar kirin ku êdî ev jin Star FM dengê xwe dibînin, ev jin Star FM malê xwe dibînin loma jî yekser xwe digihênê de da ku dengê xwe pê re parve bikirin û ji raya giştî re ragihînin. Em niha di serdemeke ku li cîhanê tevahî şoreşê jin têne lidarxistin, di bin dirûşmeya Jin Jiyan Azadî em meyze bikin ku niha jin êdî nema serî ditewînin, êdî jin xwedî li mafê xwe derdikevin. Ev deha zêdetir wek Star FM barê me girandir dike ku em bikaribin rastî bibin dengê va jinan, em rastî xwedî li va jinan derbikevin. Lewma jî yanî wek ekîbeke Ku bi taybet bi jin bû. Em nabêjin zehmetî nebû, em nabêjin astengî nebûn, na. Ji ber ku beriya şoreşê saziyên wiha li herêmê me tune bûn. Bi avabûna şoreşê re me jî gav di nav de avêtin. Yanî her zehmetiyek ku rastî me dihat, her pirsgirêkek ku rastî me dihat, hezkirina me diha ji wî karî re zêdetir dikir. Israra me diha xurtir dikir. Yanî bi israreke xurt, bi hezkirineke xurt, bi hevaltiyeke xurt berî her tiştî em îro di asteke wiha de jiyan dikin. Belkî wek kes ez yek ji avakerê wê bûm. Îro ez radyo meyze dikim di çi astî de ye, ez berê meyze dikim di çi astê de bû, çiqas ferq û cudahî heye. Wek kesayet çiqas ferq û cudahî Star FM dikarîbû di kesayeta min de çêbike. Yanî hestekî ku mirov nikare bêne li ser ziman rastî. Ji xwe îro jî salvegera wê ye. Wek şahiyekê li vir tê lidarxistin. Ji xwe bi vê şahiyê re jî em wek ekîb û wek jin bi taybetî soza xwe nû dikin. ku em ê bikaribin rastî bibin dengê jinan, bibin dengê jiyanê û ji raya giştî re û ji jinên ku niha li vir baweriya xwe bi me anîne em xwedî li wê baweriyê derbikevin. Yanî em êze bikin ku çiqasî ragihandin li Bakur Rojhilatê Sûriya dibe hedefa êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk ku hevalê me di encama wê de jî digihêne asta şehadetê. Yanî em destpêkê soza xwe ji wa hevalê xwe re nû dikin. Ku çawa bi pênûsa xwe, bi kamêreya xwe heya dawiyê, heya kêliya dawî rastî ji her kesî re radikînin, em jî soza xwe bi wan re nû dikin destpêkê.